Çandin yek ji sekterên here giring e ji bo jêrxana aborî. Herêma Kurdistanê bi giştî û parêzgeha Dûk bi taybetî biyavek berfireh dihête çandin ji mîwe û sewze û dexlûdanî. Lê di dema gihiştina berhemên navxweyî bihayê tev berhemê çandinê dihête xwarê û cûtiyar gazinda ji erzaniya bazarî dikin. Min şolê tamata dikir bi sindoq 1000 dînaran min difirot. Me bi 750 hat kirê 1000an min difirot bo reb'ekê. Bacankê me bi xwe maliya min ji cemborê tîna çeme min tîna naçît. Tişt bi serebere xwe maliya yê me bi xwe bi xwe jî naçît. Wextê tiştê tirk ji derve têt bo me pitir safiye da ser. Bet tiştê me bi xwe bi xwe vê gavê ji derve jî têt yê me bi xwe bû naçît. Xesaret ye vê gavê. Eger min şolê bacanka dikir naçît. Min berê xwe da me gundora şitiya ew jî çi xêr ser nîne bi Xwedê. Eva bocanka Kurdî ye. Sindoq bizar e. Ev ez pê dare em vêrê. Şûl jî kes nakirin kesê nevê jî. Yani xwe bizara jî kes nakirin. Yani eger no ke muamel hebûna tişt wisa hebûna amîr hebûna baş bû. Bi hebûna koronayê û girtina rêkan di navbera parêzgehên Herêma Kurdistanê û parêzgehên Başûrê Iraqê, kartêkirin li nebûna bazarek guncay kiriye û hatina berhemê ji derve jî êk ji sedema ye. Nisbet wed'ê am yanî alemê ratib maratib nînin, alem mecbûr e bexde felahetê. Felahet jî pa tiştê zehf e yanî ji quweta sîkê zêdetir e. Felah zehf e, mal gelekî hat çandê alemê, tişt zor hate sîkê de û rêkê derketinê jî dikêm in. Rêkê derketina vî malî, sarfkirina vî malî dikêm in. Ev wed'ê koronayê jî tesîr hede hedekî ya li wed'ê am kê Iraqê xirê. Digevê bo cenûbê Iraqê teqrîben ji def me naçite bo cenûbê temate. Ev rêke nexweştin girtîne, siyayê mezin ne, siyayê biçîk yanî meşakilê te rêkayê tên gelek. Ev e tesîrek. Tesîra duyê jî berhem yê zor e nizanin dê vî çi yê serfkirin, miamil nînin Kurdistanê de. Şareza û endazyarên çandinê, sedemê bû nebûna planek darniştîr ji layê hikûmetê û nebûna cihên parastina sewze û fêqî bo demek dirêj vedigerînin. Bi rastî babetê çandinê babetekê gelekê girîng e, yê girêdayî asayîşa neteweyî ya xwarinê ye. Heta nûke li Kurdistanê çi tişt bo asayîşa xwarinê û xwardemeniyê nehatiye kirin. Bigire ji danana berpirsan her wezîrekê danewêrê an mielim bûye an xerîcê şerîetî bûye an nizanim çi tişt bûye şehrezayî mecalê çandê nêdanebû. Hinde cara mirov dibêjtin ev e bi nexşeyî divêtin çandin û xwardemenî li Kurdistanê, aborê Kurdistanê, asayîşa wê ya neteweyî bête xirabkirin. Bigire heş ewilî heta niha heger hindek bingeh an an kargehê biçîk jî me hebin yê pişesazî ya ya veguhastina berhemê çandinê ew nehêlayne û nehêlaya çêdî bêhne çêkirin. Di nava gumrika fêqî û sewzeyî de li parêzgeha Dihokê Selam Balayî digel we de ye. Ev ê hîn bînin hemî sewze û fêqiyê cotyarên xwemalî ye. Lê bi bihayekê erzan diçît û heqê keda cotyara dernakevît.